Silav gelê xwetabiyan. Em dê wana xwe evrike dest pê keyn bendê heftê pişka siyê ku ew jî babetê hawsengî di gêrawên tirşa tifto xweyan de. Gelê qutabiyan. Destpêka wana me em dê li vê li ser sê cêgirên ayonêna dê rawestîn. Ew jî cêgirê ayonêna tirşên lawaz ku dibijnê KA û cêgirê ayonêna tiftên lawaz ku dibijnê KB û cêgirê ayonêna avê ku dibijnê KW. Gelê qutabiyan, em dê dest bikin bi cêgirê ayonêna tirşê lawaz ku hêmayê wê KA ye. Tirşê lawaz bi rêjeka zora kêm di ayonên id avê de û rêjeka zora tirşî yê neayonênboy dimînin û wisa gêrawê sê corên tenokan di barê hevsengîn de yên heyn. Ew jî gerdên tirşê lawaz û ayonên haydronyum û ayonên salibên yên tirşî. Heger em bên virê gelê qutabiyan bi xwe nimûnekî werbigrîn wekî gêrawê aviyê tirşê sirke ku gêrawê wî de me gerdên tirşê sirkeyê teyn û ayonên haydronyumî û ayonên salibên sirkatî. Eger em bên gelê qutabiyan hawkêşa Helandina tirşê sirke di nav avê de û em yasawiya cêgirê hevsengî bi xwe binivîsîn û li dîv de cêgirê aynûnayî ya tirşê lawaz bi xwe destnîşan bikeyn. Gelê qutabiyan eger em bên yasa cêgirê hevsengî çêkeyn. Yasa cêgirê hevsengî jî ew jî em bêjin xestiya berhem dabeşê xestiya madên karlêker. Me li berhemî gelê qutabiyan me hey xestiya ayonê sirkatî CH3COO salib lêkdanê xestiya ayonê haydronyum H3O moceb dabeşê xestiya karlêkera xestiya karlêkera jî gelê qutabiyan me hey xestiya tirşî û lêkdanê xestiya Avê. Belê gelê qutabiyan. Çimkî bira avê gelek pitir e ji tirşî. Ji ber hindê dê gerda avê anku bir avê dê cêgir mînîtin. Û em şên bi xwe xestiya avê ji yasayê bi xwe bi der bêxîn dayne digel cêgir hevsengî anku dê bîte key lêkdanî xestiya avê dê yeksan bîtin. Xestiya berhemî dabeşî karlêker ew jî dê bîte xestiya CH3 C double O salib lêkdanî xestiya H3 O moceb dabeşî xestiya tirşî. Gelê qutabiyan. Cêgir hevsengiyê lêkdanî bira avê ya cêgir di barê hevsengiyê de em vê bi xwe wesif dikeyn bi cêgirê ayonêna Tirşê lawaz ku ew jî em bijnê KA anku li şîna vê em dê bi xwe danîn KA yeksan e. Xestiya berhemî, dabeşê xestiya karlêkerî ew jî bi te CH3 C double O salib lêkdanî. Xestiya H3O mocebê dabeşî xestiya tirşê lawaz. Anku li virê gelê qutabiyan em çên bêjin peywendî di navbera cêgirê hevsengiyê û cêgirê ayonêna avê me ev peywendiya hey ku ev corên pirsyara li wî zariyê tên aya peywendî navbera cêgirê ayonêna avê û cêgirê hevsengiyê çi ye? KA yeksan e bi cêgirê hevsengî lêkdanî bira avê di barê hevsengî de ewa cêgir dimînîtin. Gelê qutabayan, ya duê jî me hey cîgirê ayînênan tiftê lawaz ku tê hêmakirin bi KB'yê. Tiftê lawaz bi rêjeka zora kêm di ayonên avê de û rêjeka zora tiftî yê ne ayonên boy dimînin. Û hosa gêrawê yê tiftê lawaz dê sê corên tenokan barê hevsengiyê de hebin ku ew jî gerdên tiftê lawaz û ayonên haydroksîdî û ayonên mucebên Tiftî. Bo nimûne gêrawê aviyê emonyayê. Di gêrawê aviyê emonyayê de gelê qutabiyan me gerdên emonyayê teyn û herwisa ayonên haydroksîdî û herwisa ayonên emonyumî me yê teyn. Eger em bên virê gelê qutabiyan nimûnê bi xwe werbigirîn di ça cêgirê ayonêna tiftê lawaz destnîşan kin ku KB ye. Eger em bên destpêkê yasa cêgirê hevsengî çêkin gelê qutabiyan ku K yeksan e, xestiya berhemî dabeşiya karlêkerî. Berhemî gelê qutabiyan me hey, NH4 moceb lêkdanî. OH salib dabeşî xestiya karlêkerî jî ew jî me hey amonya lêkdanî xestiya avê. Wekî em zanîn gelê qutabiyan çikî bira avê gelek pitire şiya tiftê lawaz ji ber hindê dê cêgir mînîtin. Anku em dişên bi xwe vêrê bira avê bi xwe şiya sa cêgir hevsengî derêxîn dê bîte Key lêkdanî, H2O, yeksan e. Bi xestiya berhem seriya karlêkerî ango dibite xestiya NH4 mûceb, lêkdaniya OH salib, dabeşiya NH3 ye. Vêrê. Piştî me bira cêgira avê ya zor eva me di barê hevsengê de derê xistî em dişên bi xwe vê wesif bikeyn eb cêgirê ayonêna tiftê lawaz ku em bijinê KB. Anku li şîna vê gelê qutabiyan em dişên bijîn KB yeksan e. Xestiya berhemî ayonê di mûceb û salibê di berhemî gêra wê tiftê lawaz dabeşî xestiya Tiftê lawaz. NH Firiyê. Ew ku em vêrê şên bijîn gelê qutabiyan. Peywendî di navbera cêgirê hevsengiyê û KB'yê. KB yeksan e bi cêgirê hevsengî lêkdanî bira avêya cêgir di barê hevsengiyê de ku ev corên pirsyara bi şêwê hilbijartin li wîzariyê dihên. Ya siyê jî gelê qutabiyên ew jî cêgirê ayînina avê ye ku tê hêmakirin bi KW. Wekî me di bendê çarê de gotî gelê qutabiyan av elektrolîtekê lawaz e. Ji ber hebûna kirdara xwe bi xwe ayonêna avê anku her av ayonênê gel xwe bi xwe diketin û bi me ayonên haydronyomî û ayonê haydroksîdî pêk tînîtin wekî di vê hawkêşa me diyar kirî. Ber hindê jî gelê qutabiyan dê kirdara xwe bi xwe ayonêna avê dê karlîkeka hevseng bîtin. Û li barê hevsengiyê jî da gelê qutabiyan. Eger em bên cêgir hevsengiya vê karlêkê bi xwe destnîşan bikeyn ku yasa cêgir hevsengiyê gelê qutabiyan yeksan e, xestiya berhemî dabeşiya karlêker. Me berhemê hey gelê qutabiyan xestiya H3O moceb lêkdanî xestiya OH salib. Dabeşê xestiya karlêkeran gelê qutabiyan ku ew jî xestiya H2O bez vêrî me du gerdê di avê teyn dî bite H2O tuan do. Belê ji bîr neken gelê qutabiyan. Çikî bira avê gelek pitir e şiya ayonan. Ji ber hindê dê cêgir mînîtin. Û em dê şên vêrê bi xwe yasa cêgirê hevsengî bi xwe vê derê xîn dê bîte key lêkdanî. H2O tuandu jêrê kertî me namînît anku dê yeksan bîtin bi xestiya H3O mûcebê lêkdanî xestiya û ê salibê û em divê bi xwe wesif kên cêgirê ayonêna avê ku em bijînê KW ango em çên bêjîn KW yeksan e xestiya H3O mûceb lêkdanî xestiya OH salib. Anku em çên bêjîn heger bo pirsyara bi şêwê hilbijartin gelê qutabiyan K lêkdanî H2O tuwan do yeksan e Ev KW ku ev corên pirsyaran li wî zariyê dihên. Ev e jî sebaret kirdara xwe bi xwe ayînêna avê û destnîşankirina cêgirê ayînêna avê ku me got tê te hêmakirin ev KW-yê. Gelê qutabiyan li vêrê me babetê gêrawê rêkxer yê heye. Ku ev babete gelek cara li wî zariyê pirsyarên wî zarî jê tên bi şêwê hilbijartinan. Gêraweyê rêkxer çi ye gelê qutabiyan? Gêraweyekî ayonê hawbeş e ku berevaniyê anku berhengariya guherîna pH'ê diket demê têkirina bireka kêm ji tirşekî yan tiftekî. Gelê qutabiyan, di gêraweyê rêkxer jî de em dê çar bara wergirîn ku her du bar girêdayîne bi corekî gêraweyî ve ku meyhey gêraweyên tirş Yên ayînê hewbeş ku ew jî pêk tên ji tirşê lawaz û xêya tirşê lawaz û barê duwê jî ku ew jî gêrawên tift in ku ew jî ew gêrawên ayînên hewbeş in ev ê pêk tên ji tiftê lawaz û xêya tiftê lawaz. Bes li destpêkê gelê qutabiyan gêrawên tirşên ayînê hewbeş ku ev ê me gotî ji tirşê lawaz û xêya tirşê lawaz pêk tên em dê carekê wergirîn eger me ayînê hewbeş hebîtin tirşê lawaz û xêya tirşê lawaz. Eger em bên tirşekê bi hêz keyne ser ku ev curê gêrawey dê berhengariya guhorîna piyê çêketin û barê duwê jî ku ew jî eger me ayînê hewbeşê tirşê lawaz û xweya tirşê lawaz hebît eger em bên tiftekê bi hêz keyne ser ew jî dê berhengariya guhorîna piyê çêketin. Û ya duwê jî gelê qutabiyan curê duwê gêrawên ayînê hewbeş ku ew jî gêrawên tift in ku ew jî pêk tên ji tiftê lawaz û xweya tiftê lawaz. Eger em bên carekê tiftekê bi hêz keyne ser Ev curê gêrawey dê berhengariya guherîna piyê çêketin û barê duwê jî eger me gêrawê tiftî ayînê habeş hebît ku ew ê me gotî ji tiftê lawaz û xêya tiftê lawaz pêk dêt eger em bên tirşekê pêskeyne ser ew jî dê berhengariya guherîna piyê çêket. Gelê qutabiyan em dên curekê gêrawên ayînê habeş wergirîn ku ew jî me gotiyê Tirşê lawaz û xiya tirşê lawaz. Eger em bên carekê tirşekê pês keyne ser û carekê tiftekê pês keyne ser. Aya, dê bo me çawa diyar bît ku piyêça gêrawê nayête guhartin û her wisa dê çi guharînê dît ayînê hawbeş de peyda bin. Destpêkê gelê qutabiyan. Eger me. Gêrawê ayneyê hewbeş hebîtin yê tirşê lawaz digel xiya tirşê lawaz. Carekê ger em bên tirşekê bi hêz keyne ser bireka kêm û carekê jî ger bireka kêm a tiftekê bi hêz keyne ser. Aya her barekî ji van a. Dê çawa me diyar bît ku pH nayête guhartin û dê çi guharînê dî tê de rî der. Barê yekê gelê qutabiyan. Eger ayne hevbeşê tirşê lawaz û xiya tirşê lawaz me bît eger em bên tirşê bi hêz keyne ser. Gelê qutabiyan. Me gotî me li vêrê ayonê hevbeşê hey. Eger em bên tirşekê bi hêz keyne ser vî gêrawê ayonê hevbeş. Di vî tirşê bi hêz de me di berhemî de me xesiya ayonê haydronyum yê hey. Ev xesiya vî ayonê haydronyum dişte digel xesiya ayonê haydronyum yê gêrawê me yê ayonê hevbeş ku ev Xestiya ayonê haydronyum yê gêrawê ayonê hevbeş ev e dê pH gêrawê destnîşan ketin. Demê xestiya H3O yê çite digel xestiya H3O ya ayonê hevbeş xestiya vî tirşî dê zêde bît. Belê li dîv binemayê lû şadliyê heger layekî karlêkê xestiyê em zêde bikeyn ladan dê bo layê dîtir çît. Heger ladan bo layê dîtir çîte ve xestiya ayonê haydronyum dê kêm bît û dê careka dî zifrîte ve bo xestiya xwe ya destpêkê. Anku li vêrê gelê qutabiyan çi guherîn bo me di xestiya ayna hydronium de rê nadet. Anku dê zêde bît belê piştîngê careka dî dê kêm bîte ve û dê zivrî te ve xestiya xwe ya destpêkê ji ber hindê pH-a gêrawey nahête guherîn. Belê gelê qutabiyan dê çi guherînê dîtir rî den. Guherînê dîtir gelê qutabiyan dê li ser ayonêna tirşê lawaz rî de. Eger karlêka me pêçewane zivirîn anku ayonê wî careka dî ê girtin kir û bi me gerdên tirşî û av peyda kir anku ramana wê ew e gelê qutabiyan em dê li vêrê bêjîn ayonêna tirşê lawaz dê kêm bît. Beramberî wê gelê qutabiyan dê gerdên. Tirsê ne ayon raw dê zêde bin û her wisa gerdên avê jî dê zêde bin. Ev ew guherîn in, ev ên dê rî den demê bo me gêrawekî rêkxer peyda dibîtin. Eger em bên gelê qutabiyan her ayonê hawbeş yê gêrawê tirşê lawaz û xêya tirşê lawaz belê li vê carê gelê qutabiyan eger em bên tiftekê bi hêz keyne ser. Aya dê bi me çawa diyar bît ku pH gêrawê naête guherîn û dê çi guherînê dîtir digel de hebin. Gelê qutabiyan me got eger gêrawê me yê ayonê hawbeş bîtin. Eger em bên tiftekê bi hêz keyne ser. Me di berhemê tiftê bi hêz de gelê qutabiyan me Xestiya ayonê haydroksîdê heye û me di gêrawê ayonê hevbeş de gelê qutabiyan me ayonê haydronyum yê heye. Demê em vî tiftî dikeyne ser vî gêrawê ayonê hevbeş, ev ayonê haydronyum gelê qutabiyan dikarlêkê digel ayonê haydroksîd ket û di me du gerdêt avê çêket. Eger bi me du gerdêt avê çêkirin gelê qutabiyan, xestiya ayonê haydronyum dê çi lêt? Dê kêm bît. Belê, me wekî berî nûke gotî, pH ayonê hevbeş ya girêdayê bi xestiya vî ayonê haydronyum ve. Eger H3O kêm bît, pêdiviya pH zêde bît. Belê, boçî pH nayê guhartin gelê qutabiyan? Dîv binemayê loşatliyê heker layekî karlêkê xestiya madekî kêm bo, dê ladan, Her bi wî layê çît. Anku ladan di her bi layê H3O'yê çît. Careka dî di xestiya H3O'yê zêde bîte ve û dê zivrîte ve xestiya xwe ya destpêkê. Anku H3O dê guhorîn serdayê belê careka dî di zivrîte ve xestiya xwe ya destpêkê. Anku ramana wê ew e pH naête guhorîn. Belê bi tenê gelê qutabiyan guhorîn dê li kîrê rî den dê id ayonêna tirşê lawaz de dê rî den. Gelê qutabiyan heger ladan berev berhemî ve çû anku tirşê me dê pitir bîte ayon. Anku em dê li vêrê bêjîn ayonêna tirşê lawaz dê Zêde bî. Belê beramberî wê gerdên tirşî yê di neayan re dê çilên gelê qutabiyan dê kêm bin. Anku dê bêjîn gerdên tirşê neayan re dê Kêm bin. Ev ew guherînin ev dê rî dem demê me ayînê hevbeş hebît û em bên gêrawekê tiftê bi hêz bikeyne ser vî gêrawê ayonê hevbeş. Ev e sebaret gelê qutabiyan eger gêrawê me ayînê hevbeş tirşê lawaz û xiya tirşê lawaz bibêt. Û carekê eger em bên tiftê pêskeyne ser û carekê eger em bên tirşê pêskeyne ser. Gelê qutabî heger em bên corê duê gêrawên ayînê hawbeş werbîn ku ew jî heger me gêrawê tift hebîtin an ku ew gêrawên ayînê hawbeş hebî pêk tên ji tiftê lawaz gel xêya tiftê lawaz û eger em bên carekê tiftekê pêskeyne ser û carekê eger em bên tirşekê pêskeyne ser. Gelê qutabiyan eger em bên bi rêka hawkêşan diyar bikin aya çawa evan gêrawên ayînê hawbeş demê em tiftekê pês yan tirşekê pêskeyne ser Ku kartêkirinê li bihayê pH'ê nayê tekirin. Gelê qutabiyan di barê êkê de eger me gêrawê ewnê havbeş hebê tift gel xeya tiftê lawaz gel xeya tiftê lawaz û em bên çi bikeyne ser tiftekê pês. Gelê qutabiyan demê em tên tiftekê pês keyne ser vî corê gêrawê aynê havbeş. Me li vêrê gelê qutabiyan ayonê havbeş yê hey. Belê pH'a gêrawê aynê havbeş ya girêdaye bi xestiya OH'a wî ve. Demê em tên tiftekê bi hêz keyne ser gelê xutabiyan. Xesiya vê OH'ê dişe digel ya OH'a ayonê hawbeş. Xesiya OH'ê dê çi lê dê zêde bîtin. Belê heger xesiya OH'ê zêde bû, OH'ê peywendiyeke rastewane digel pH'ê heyî, pêdiviya pH zêde bît. Belê ma gotî pH nayête guhorîn. Boçî nayête guhorîn gelê xutabiyan? Çikî dîv binemayî lo şatliyê. Heger layekî karlêkê xestî zêde bû, ladan dê bo layê dî çît. Careka dî xestiya OH'ê dê çi lêt? Dê kêm bî te ve. Ango dê zivrî te ve xestiya xwe ya destpêkê. Eger zivrî xestiya xwe ya destpêkê, ramana wê ew e pH wê jî dê her zivrî te wekî berê ango pH nahê te guhorîn. Belê dê guhorîn kîrê darî dengelî qutabiyan? Id ayonêna tiftê lawaz da. Eger karlêka me pêçewane zivrî ango ayonê di berhemî careka dê ê girtin kir gerdê di avê û yê tiftî çêkirin, ramana wê ew e em dê bêjîn, Ayonêna tiftê lawaz dê kêm bît. Eger ayonêna vî kêm bû, ramana wê ew e dibêjin gerdên tiftê lawaz yên ne ayonraw dê zêde bin. Ev e sebaret barê yekê ger em bên tiftekê pês keyne ser gelê qutabiyan. Eger em bên barê duê werbigrîn, aynê hawbeşê tiftê lawaz gelxeya tiftê lawaz belê eger em bên tirşekê pês keyne ser gelê qutabiyan. Me got me ayonê hawbeşê heye gelê qutabiyan û pH vî gêra wê aynê hawbeş ya girêdaye bi xesiya OH wê ve. Dem em tên gêrawekî tirşê pês keyne ser gelê qutabiyan. Ayonê haydroksîd, eger em tirşê pêskeyne ser dê karlêkê digel H3O ya tirşê pêsket û dê bi me du gerdên avê çêket. Û her madekê karlêkê biket gelê qutabiyan xestiya wî kêm bît ango xestiya OH'ê dê kêm bît. Eger OH kêm bû pêdiviya pH jî kêm bît. Belê ma gotî pH nayê te guharîn. Boçî gelê qutabiyan? Çike eger layekê karlêkê xestiya madekê kêm bû dîv bine maylo şadliyê ladan dê her bi wî layî hêt. Heke ladan her bûyî lay hate ve careke dê dê xestiya û ê çiçilêt dê zêde bîte ve û dê zivrîte ve xestiya xwe ya destpêkê. Anku ramana wê ew e dê pH wê her zivrît wekî destpêk anku pH nahête guhorîn. Belê bi tenê guhorîn gelê qutabiyan dê di kirê de rîdetin ayûnêna tiftê lawaz da. Piştî em tirşê pêskêne ser vî gêra wê ayûnê habeşê tiftê lawaz û xêya tiftê lawaz dê Ladan berev berhemî ve çît ya çi ya tiftê lawaz. Anko tiftê me dê pitir bîte ayon. Anko ramana wê ew e dê ayonêna tiftê lawaz dê Zêde bît, belê beramberî wê gelê qutabiyan gerdên tiftî yên ne ayonraw dê kêm bin. Anku gerdên tiftî yên ne ayonraw dê kêm bin. Ev e jî gelê qutabiyan sebaret gêrawê ayînê havbeş yê tiftê lawaz û xiya tiftê lawaz eger em carekê bên tiftê bi hêz keyne ser û carekê eger em bên tirşê bi hêz keyne ser. Gelê qutabiyan vêrî jî me babetê avên anku avandina xweyan ya heyî ku ev corê babetî jî gelekê girîng e bo pirsyarên wîzariyê. Sebaret avandinê anku avên, gelê xutabiyan, xwê peyda dibin di karlêka hawkêşbûnê di navbera tirş û tiftên bi rûniştitî de. Demê xwê di avê de diheliyêtin, ayonên muceb anku em bijînê katayon û ayonên salib ku em bijînê anayon berhem diînîtin. Dibît hindek ayonên xwê di gêraweyî de karlêkê di gel avê bikene ve û dibêjine wê kirdarê Avandin. Anku bi ramaneka dî gelê xutabiyan. Demê em xêyekî bi helînîn nav avê de ku me xê beşekî mucebe û beşekî xê salib e. Demê em vî xê bi helînîn nav avê de ku di kirdara lêkhelweşanê bo çêbî di me ayonê muceb pêkînît û di bi me ayonê salib pêkînît. Avandin çi ye gelê xutabiyan? Piştî tu xêyekî di nav avê de bihelînî. Eger ayonekî wî yan her du ayonêt wî bişên karlêkê careka dî digel gerda avê bikene ve, çi ayonê muceb yan jî ayonê salib. Em dê bijîne evê kirdarê avandin. Ango demê ayonekê mucebê xê yan ayonekê salibê xê karlêkê careka dî digel avê bikene ve, dê em wê demê bêjine vê kirdarê avandin yan jî em bêjine avên. Ango ramana avandin bêjitin karlêk e di navbera gerdên avê û ayonên xwên tiwawe ye. Wekî ku em bêjin ayon anayonê hewal tiftê tirşî ye û katayon hewal tirşê Tiftî ye. Bes vê divêtin em ji bîr nekin gelê qutabiyan. Bi tenê hawalên bihêz dişên karlêkê digel gerdên avê bikin. Anku divêtin ew ayînê di muceb û salibê di me ji tirşekî yan tiftekê lawaz hadibin. Çimkî heger ji tirşekî yan tiftekê lawaz hadibin ev hawale dê bihêz bin. Eger bihêz bûn dê şên karlêkê digel Avê kin. Belê eger ev hawal an ev anayon û katayone eger di lawaz bin, neşên karlêkî digel avê bikin anku kirdara avandinê anku ya avênê bo rî nadidin. Gelê xutabiyan, avandinê jî em dê çar bara wergirîn. Barê yekê eger me xweyeka hawkêş hebîtin ku ew corên xweya wê di pêça wê yeksan bî bi heftê ku pêk hatibîtin ji tirşekê pêz û tiftekê pêz û barê duwê em bijînê tiftexê ew xê nevê di pêça wê mastir ji heftê Kuş, tirşekê lawaz û tiftekê bi hêz pêk hat bît û barê siyê em bijinê tirşexê ku ev ew corê dixeyane pêça û kêmtir ji heftê ji tirşekê bi hêz û tiftekê lawaz pêk dêt û barê çarê gelê qutabiyan me corekê xeyayê hey ku pêk dêtin ji tirşê lawaz û tiftê lawaz. Ew corên xeya ev ji tirşê lawaz û tiftê lawaz pêk dên dibîtin barabtir bîte xeyekê tirş an bît bîte xeyekê tift yan jî dibît bûme xeyeke hawkêş Çêkete ve. Belê em dihên destpêkê gelê qutabiyan barê yekî wergirîn ku me got ew xwên haw kêşe vê pêçewa yeksan bi heftê ku pêk dihên ji tirşê bihêz û tiftê bihêz. Aya dê avandin bo çê bît yan ne? Erê eger avandin bo çê bû dê kî corê avandinê bît? Anayon bît yan katayon bît? Yan dê her du avandin hebin yan hîç avandinek nabîtin? Sekenê gelê qutabiyan. Me got corê êkê xêy ev e ew corê dixwêyane ev ê em bijinê xwên. Hawkêş. Xweyên hawkêş gelê qutabiyan ev ew corên xweya ne ev ê piyêçewa yeksan bîtin ev heftê. Ev corê xeya yê pêk hatî ji tirşekê pês e digel tiftekê e pês. Aya em dê çawa zanîn aya dê avandin bo çê bît yan ne? Bo nimûne xeyeke hawkêş wekî çi gelê qutabiyan wekî NaCl. Ku ev e yê pêk hatî ji tirşekê pêz û tiftekê pêz. Heke lê kelweşan an ku em vî xêy bi helî nav avê de gelê xutabiyan, di me ayonekê Na muceb pêkînît û ayonekê Cl salib pêkînît. Gelê xutabiyan, Na muceb ku her dem di xêyan de ayonê muceb yê ji tifta hatî û ayonê salib yê ji tirşa hatî. Na muceb gelê xutabiyan yê ji çi hatî? Yê ji NaOHê hatî. Gelê qutabiyan NaOH tiftekê bihêz e. Heger NaOH tiftê bihêz bît hawalê wî dibîte hawal tirşê lawaz. Û eger em vê sekîne beramberî wî Cl sal e. Ew ji kîj tirşê hatiye gelê qutabiyan yê ji HClê hatî ku ev e jî tirşekê Bihêz e. Pa hawalê wî dîbîte çi gelê qutabiyan dîbîte hawal tiftê lawaz. Wekî berî li ke me gotî gelê qutabiyan. Bi tenê hawalên bihêz dêşên karlêkê digel avê ken anku bi tenê ayonê salib û yê muceb yê bihêz. Tenê dê avandin serwana rê dedin. Belê li verê gelê qutabiyan her du hawalêt me di lawaz in. Na muceb jî û Cl salib anku bo her duka kirdara avandinê rê nadet. Ne bo Na mucebê û ne bo Cl salibê. Anku ew xên hawkêşê pêk dên ji tirşê pêz û tiftê pêz. Heger tirş û tift her du pêz in, ramanê ew e hawalê dû dê her du di lawaz bin. Heger hawal her du di lawaz bin, ramanê ew e Her du ayînê tu yêt muceb û yêt salib neşên karlêkê digel avê bikin anku kirdara avandinê bo van curên xwe ya rê nadet. Gelê qutabiyan barê duê jî ku ew curên xêyane em ê evê em dijinê tiftexê. Tiftexê jî ew xêne vê piyê çawa master ji heftê anku pêk dên ji tirşê lawaz û tiftekê ê pês. Heger em bên wek nimûne werbigrîn gelê qutabiyan û di çawa zan aya kîj corê avandinê dê bo rê dedin. Me got barê duwê ev ew corê xêyane ev ê em dijinê tifte xwê. Tifte xwê ew corên xêyane ev ê pH wan master iş heftê. Ev corê xwêya jî gelî qutabiyan pêk dihêtin. Iş tirşekê lawaz e digel. Tiftekê lawaz. Bo nimûne gelê qutabiyan eger ev bên bi xwe nimûnekê wergirîn wekî KF, florîdê potasyûmê. Heger em vî corê xêt avê de bihelînîn, dê bite K muceb û dê bite F salib. Ayonê mucebê xê gelê qutabiyan herdem ew yê ji tiftekê hatî û ayonê salib yê ji tirşekê hatî. Key muceb ji çatiye gelê qutabiyan yê ji KOH'ê hatî û F salib ji çatiye gelê qutabiyan yê ji HF'ê hatî. Heger em bên sekenê gelê qutabiyan. KOH tiftekê çawa ye? Tiftekê bi hêz e. Heger KOH tiftekê bi hêz bît gelê qutabiyan hawalê wî dîbite çi? Dîbite hawal tirşê lawaz. Beramberî wî gelê qutabiyan. Ev salê baş HF'ê hatî ku ev e tirşekê lawaz e. Heger tirşê lawaz bît hawalê wî dibîte hawal tiftê ib hêz. Wekî berî nike me gotî gelê qutabiyan. Ib tenê hawalên bi hêz dê şên karlêkê E di gel avê ken. Belê, key muceb ku hawalekê çawa ye yê lawaz e, ev e neşêt karlêkê e di gel avê biket. Anku e di vî corê xê de ye em bijînê tiftexê, tenê hawalê wî yê salib anku hawal tiftê wî dişêt karlêkê e di gel avê ketin. Anku ev salib dişêt karlêkê careka dî di gel avê ketin. Dê hawal tifte anku dê haydrojînekî ji avê wergirît dê me HF'ê çêket komkirinî OH salib em dê vê corê avandinê em dê bêjînê avandina anayonî. Çikî bi tenê ayonê salib şiya karlêkê di gel avê biketin. Ev e jî sebaret corê duwê anku barê duwê ku em bijînê tifte xê. Borê sî jî gelê qutabiyan me corekî diyê xê heye em bijinê tirşe xê. Tirşe xê jî ev ew corên xwe yene vê pêçewa kêmtir ji heftê anku pêk dên ji tirşekê pêz digel tiftekê lawaz. Eger em bê nimûnekê werbigirîn û di çawzên aya di çi corê avandinê ser rî tetin. Borê siyê ku me got gelê qutabiyan em bijinê tirşe Xwê ku ev ew corê xwe ne pH wa kêmtir e ji heftê. Ev corê xwe ya gelê qutabiyan pêk dêtin ji tirşekê pês e digel tiftekê lawaz. Eger em bên bo nimûne bi xwe werbigirîn NH4Cl. Ev corê xwe yê demê em dihelînîn nav avê de gelê qutabiyan dibe ayonê amonyumî çêket digel yê klorîdî çêketin. Gelê xwe tabiyan, wekî me berê nûke gotî, ayînê mucebê xê hemî gava şêş tiftekê hatî û ayînê salib yê ji tirşekê hatî. Ênê ji for muceb yê ji amonyayê hatî û Cl salib gelê xwe tabiyan yê ji HClê hatî. Heger em bên sekeynê, amonyum yê ji amonyayê hatî ku amonya gelê xwe tabiyan tiftekê lawaz e. Heger tiftekê lawaz bî ramana wê ew e hawal tirşê wî, Dibîte yê bi hêz. Û CL salib gelê qutabiyan yê ji HCLê hatî. HCL tirşekê bi hêz e. Hawalê wî dibîte hawal tiftê lawaz. Wekî me berî ke gotî bi tenê hawalên bihêz dişên karlêkê digel avê kin. Eger em bên sekenê gelê qutabiyan ku ênêş formoceb hawal tirşekê bi hêz e. Heger hawal tirşekê bi hêz bît ramanayê ew e ev dişêt karlêkê digel avê ketin. Belê Cl salib gelê qutabiyan hawal tiftekê lawaz e ew neşêt karlêkê digel Avê biketin. Anku li vêrê bi tenê di ayonê muceb şêt karlêkê digel avê ketin. Û ênê ji for muceb hawal tirşe eve di haydrojînekî de de gerde avê û di me amonyayê çêke digel ayonê haydronyumî. Em dê vê corê avandinê bêjinê gelê qutabiyan avan dina katayonî. Avandina katayonî anku bi tenê ayonê muceb şiya karlêkê digel Avê bike. Ev e jî sebaret corê sî anku barê sî ew jî mehê tirşe xê. Gelê qutabiyan barê çarê jî ku ew jî xweyên tirşê lawaz û tiftê lawaz in. Gelê qutabiyan ew xweyên pêk dihên ji karlêka tirşê lawaz gel tiftê lawaz bît xweyên hawkêş bin yan tifte xê bin yan tirşe xê bin. Ev e di çi ê te destnîşankirin tê de gelê qutabiyan. Di van corên xêyan de du me her du avandin rî den. Çimkî ev xêya yê ji tirşekê lawaz û tiftekê lawaz hatiye ramanewê ew e dê her du hawalê tûyî, hawal tirş û hawal tiftê tûyî her du dê pêz bin. Belê li virê gelê qutabiyan me got me sê xalê tên bît bîte haw kêş bît bîte tifte xê bît bîte tirşe xê. Em dê çawa zanin kîj demê dê bîte haw kêş, kîj demê dê bîte tirşe xê û kîj demê dê bîte tifte xê. Barê çarê gelê qutabiyan me gotiye ve ew corên xwe yane xwên pêk dihên ji tirşekê lawaz e digel tiftekê lawaz. Sekenê gelê qutabiyan. Vê riştêka ve dime bine sê bara çêketin. Barê êkê Me got, Di van corên xeya de gelê qutabiyan ku ji tirşekê lawaz û tiftekê lawaz hatî, her du hawalêt wî dê bi hêz e. Anku dê avandina anayonî jî ya katayonî her tika dê hebîtin. Belê eger avandin ya her du ayonan yeksan bin, Li wî demî gelê qutabiyan dê gêrawê me bîte gêrawekê çawa? Dê bîte gêrawekê hawkêş. Kîj demî? Eger avandina her du ayona anku avandina anayonî ya katayonî. Heke her du yeksan bin, li wî demî ev gêrawê me dê bîte hawkêş. Anku dê cêgirê hevsengî yê tirşî û yê tirşê lawaz û cêgirê hevsengî yê tiftê lawaz her du dê çawa bin? Dê yeksan bin. Û bo nimûne wekî çi gelê qutabiyan wekî? CH3 C double O NH4 sirkatên amonyumî. Eger em bên barê dîv de werbêrîn gelê qutabiyan. Eger avandina katayonî pitir bû ji avandina anayonî. Ango her du avandinêd me ça bin gelê qutabiyan? Heger her du avandinêd me id ciyawaz bin, ango ya katayonî pitir bû iş ya anayonî, li wî demî gelê qutabiyan ev gêrayê me dibîte tirşe xwê, ango dê bihayê KA'yê Dê meztir bîtin ji bihayê KB'yê. Bo nimûne jî gelê qutabiyan wekî NH4 F. Eger em bêne barê C'yê gelê qutabiyan. Ew jî eger avandina anayonî pitir bû anku avandina ayonê salib pitir bû şiyê ayonê muceb anku eger Avandina anayonî anku ya ayonê salib pitir bû ji avandina katayonî. Wî demî gêrayê me dibite an xiya me dibite çi gelê qutabiyan dibite tifte xwê anku dê KB master bîtin Iş KA'yê û bo nimûne li ser vê jî gelê qutabiyan wekî NH4 CN. Ev e sê barên gelê qutabiyan eger xeyame pêk bêtin iş tirşekê lawaz û tiftekê lawaz. Gelê qutabiyan, eger em bên virê nimûnekê şîkar bikin ser avandinê. Pisyar li wî zarê ça dê, dibêje te kîj van hilbijartinan dê avandin ser de an kîj van ayînan dê avandin ser de yê. Yan jî dê bo te pirsyar bi şêweyekê dî dibêje te kîj van ayînan avandin ser de nayê. Virê em dê ça zan ka ya aya kîj ayînî dê avandin ser de yê, kîj kî avandin ser de nayê. Bo nimûne li virê me heşt ayînê tên yê muceb û salib. Tu dê ça zan ka dê çawa zanî ka avandin dê rîdet yan ne. Ya yekî gelê xwe tabi. Heger em bisekînê NO3 salib. Ev ez çi hatiye? Yê ji HNO3 hatî. Ku HNO3 gelê qutabiyan tirşekê pêz e. Heger tirşekê pêz bît hawalê wî dê ça bît, dê lawaz bît anku avandin bo rê nadet. Ya duwê CO3 salib du. Ev e ji tirşê karbonîk ya dî H2CO3. Ku ev e tirşekê çawa ye gelê qutabiyan yê lawaz e. Hawalê wî dê ça bît, dê pêz bît, ramana wê ew e dê avandin bo rê det. SO4 salib du gelê qutabiyan. Ew çi hatiye? Ya ji H2SO4 ya dî ku ev e tirşekê ib hêz e. Pa SO4 dî bite çi? Dî bite ayonekê lawaz anku avandin bo rê nade. Ya dîtir F salib gelê qutabiyan ya ji HF ya dî ku ev e tirşekê lawaz e. Hawalê wî dî bite çi? Dî bite ib hêz anku dê avandin bo rê det. Heger em bisekîne beramberî wa jî gelê qutabiyan. PO4 salib sê ev e çi hatiye? Ya ji H3 PO4 ya dî ku ev e tirşekê çawa ye? Yê lawaz e. Pa hawalê wî dê çawa bît? Yê pêz bît ango dê avandin borî de. Sirkat yê ji tirşê sirkî katî gelê qutabiyan ku ew jî tirşekê lawaz e. Hawalê wî dê çawa bît? Dê pêz bît ango dê avandin borî de. Amonyum yê ji amonyayê hatî. Ku amonya tiftekê lawaz e, hawalê wî dê ça bît, dê pêz bît anku dê avandin bo rî det. Key muceb gelê qutabiyan ya ji KOH'ê hatî. Ku ev e tiftekê pêz e, hawalê wî dê ça bît, dê lawaz bît anku avandin bo rî nadet. Vî şêweyê em dizanin ka ya bo kîj ayonî çê muceb dê sewlî ka dê avandin rî det yan rî nadet. Û gelê qutabiyan li virê jî em hatîne dîmayeke wana xwe ya evroke heta waneka dîtir jî Xwedê gel hewe bîtin.